Beriya hejmareka endamên Perlemanê Ewropa û rêkxirawên cîhanî yên xêrxwaziyê, Komîteya Dubare Avakirina Kobanê konferansek li Bruksel li dar xist. Hemû aliyên beşdarên konferansî yên Rojavayê Kurdistanê û perlemantar û çalakvanên civaka sivîl li gel saziyên alîkarîkirinê yên dubare avakirina Kobanê di gava yekem de bi vegeriyana xelkê wê bo ser cih û warên xwe bi pêwîst dizanin. Hevserokê Kantona Kobanê bang li Ewropa û civaka nêvneteweyî ji bo ji nû ve avakirina Kobanê dike. Di encamê de daiş ê ku digot ku ez ti carî naçkim wek çawa li herêmên Sûrî yan li herêmên Iraqê digot ez naçkim hema li Kobanî li ser dest û keç û xortên Kurd û hêzên hevbeş ê ku li Kobanî kanibûn daiş bişkênanda. Lê hîn xeteriya daiş berdewam e, berî sê rojan qetliamek li Kobanî hat çêkirin, bi sedan sivîl, piranî wan zarok û jin bûn. Parlamentarekê Ewropa banga alîkariya Kobanê bi erê û xelkê wê bi hejî hemû piştevanîkirinê dizanît û dixwaze Ewropa hevpar be di evê prosesê de. Wir sollten uns generell überlegen, dass es wichtig ist, die Nerîneke giştî heye ku divê alîkariya xelkê li cihê warê wan bi xwe bê kirin. Ev bi giştî ye, lê bi taybetî divê alîkariya xelkê Kobanê bê kirin. Ji ber ku wan berûva ji hemû texmînan bi awayekê baş bergirî li welatê xwe kir. Wan selimand ku eger mirov hez bike, îrade hebe, mirov dikare li hemberî DAIŞ'ê jî bisekine. und uns eigentlich gezeigt haben. Bi boçûna endamekê din yê Perlemanê Ewropa, ewa li Kobanê rûday cênosayd bûye û divê cîhan li hemberî wê destberday nemîne. Bi baweriya min DAIŞ'ê cênosayd gel xelkê Kobanê û hemû wê herêmê kiriye û divêt ev yek bihê seknandin. Civaka navdewletî divêt gaveka lezgîn ji bo seknandina evê yekê bavêjin. Ez bawer nakim em dest ji vê yekê berdin. Divê em tevlî vê pirsê bibin û ji bo me jî pêwîst e alîkariyê bikin û ez bi hêvî me em dê alîkariyê bikin. Konferans bi reşnivîsa daxuyaniya dawiyê ku bang li Neteweyên Yekgirtî, welatên Ewropa û cîhanê dike alîkariya ji nû ve avakirina Kobanê bikin, her wesa li 19 Tîrmehê yê Temûzê kampîna cîhanî ji bo evê mebestê dawî bi karên xwe anî. Rayedar û berpirsên Kobanê ji avahiyê Perlemanê Ewropa derdikevin û ew bihîvîne ku ev perlemane li gel civaka nêvdewletî ji bo alîkariya wî bajarê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di seferberiyê de bin. Sina Şîno, Rûdaw, Bruksel.